Daireye hizmetin jibo jinan u malbatan. Yaşaredariya bacari mezin ya Amede bi sernava. Hevzitina keda jinan abçan döhüner eral. Kada Şeyh Said ya Amede se rojan reze çalaki le darxıstin. Bu dayanışmayı, bu emek buluşmasını, yine kadınların her alandaki üretimlerini, sadece ekonomik alanda değil, kültür sanatta da var olduklarını gösterebilecek bu alanlar daha da fazlalaşır. Davir Hoca Çalakiyan da önermenda navdar xece konser tekli darxist u stranên xwayên herî xweş pêşkeşî beşdaran kir. Jinû mêr keçi xortên Amedê jî li ber dengê xecê şevek ji şevên herî xweşên emrê xwe derbas kirin. Bona me pir xweşem, pir dixwazim bikim konserê menê sanatçî menê gelek rind dengê hêja dengê xweş. Xwezîka sanatçî men gelekî gişî û hemû werin vira konser bidin em werin kêfxweş bibin avînê vê hênkayî da ji xwe serê germanan dimirin. Vê hênkayî da ji me re pir xweş dibe. Hani em dilê xwe rahat dikin. Gelek kêfxweşin, demkî xweş e, kêfxweşin. Beşek beşdaran jî sebaret bi darxistina çalakiyên bi zimanê Kurdî balkişandin sergiringiya parastina ziman. Hêvîdarim hemû hunermendê mena were li vê dera coşa wî bide, hemû kolanê mena amet bide wekû vekere ser kurdewariyê vekere ser hunera xwe na berê. Ji bo gencê mena, ji bo ciwanê mena van tiştana van konsera nagere wer hebe. Ji bo ku zimanê me tüm hebe wenda nebe. Yani ez dikarim van tiştana bêjim û ez dixwazim kî hêviya me ew e ku zimanê me em bi zimanê xwe hebe û zimanê xwe em bi tümî jî wer bi zimanê xwe biaxife. Zimanê me hebûna me ye. Em tê vê dera bi zimanê xwe, em tê vê de govend û kirama kodarî dikin, ji bo me gelê me Kurd û ji bo çand û hunerê me nehelin, gelek ji bo me tişkî bi rûmetiyê, gelek tişkî xweşî. Em dixwazin her daim tüm û daim em bi Kurdî biaxivin û tiştê ûla jî govendê me jî o tiştê her ku bi Türkî tê kirin bi Kurdî jî bên kirin. Li Ameda ku nava rojê pileyên germayê ji 35 dibore û jiyanê radwestîne şeniyên bajêr di hênikayê de heta di rengiya şevê bi dilê xwe govend gerandin û dawî li roja xwe anîn. Abdulselim Akıncı Rûdaw, Amed.